Ji bernama Dengê Botan dem baş temaşevanên hêja û delal em dîsa li Cizîra Botan axa Mem û Zîn gundê Erzanixî çend gotin û nêrînên gundî em ê bisînîn kerem kin em hev re herin gundê Erzanixî. Dayika hêja navê te bi xêr. Fatma. Dayika Fatma keyfa te, halê te çawa ne? Elhamdulillah saxiya hewe, rihê hewe sax bê. Bi Xwedê nexweşiyê min hingî hene, nexwe dinya keyfa me xweş bû, gundê me xweş bû, sebra me lê dihat. Zaroka ji me qere hemû çûne Stenbolê û elhamdulillah dinya dibûrê ez qurban. Belê. Belê kerem ke. Hûn vê gundê de çawa jiyan dikî, hûn çi diçînî, hûn çi çêdikî, mas re kulîlkên ergên te, kîrazên te vebîne xweş e. Dibînê, tê bexçê me dibînê, ev bexçe ye, em xwedê em nika heywên xweyî kin, em heywên xweyî nakin. Em jî hema xwe bi vî bexçî mijûl dikin û em nika îşa jî bikin, em zarok nê misilman ne tînin ber destê xwe li cem me ne. Çimku ez nexweş im, qelbê min sêca hatiye ancokirin. Beliya te ser serê min. Xwedê zarok niha dibêjine me çima hûn nayêne Stenbolê jî. Bêje keyfa bavê wan nayê. Ez jî ji ber hema mame li vê dê nexwe ez nika ti îşa jî bikim. Baca dayika hêja tu nê vê baxçê xwe de nê va gula de ser vê axê tu bigerê. Baca heçî Stenbol jî dayika hêja te temaşe bikê bijî xwezî em şûna wê biya. Xwedê tixtorê min jî wilo digot weke te. Digot here wê de dayê. Ew der xweştir e ji te re, hema wilo carê ji xwe re ser bigerhe, here, were nav bexçe, nav axê, nav filanê, ji te re rehettir e vê canê îşê xwe da. Vêca dayika Fatim te çi bi çi çandiye di helga xwe de? Kin, mijmijin, behîvin, xoxin, xurmene, tiriye, hemû tişt e. Hinarin. Dema Xwedê heskî çêbî em ê diyek bê gundê Erzanix em fîkiyên xwe bixwîn. Ma ne tu nikarî hemîçika biçinî û hilînî û danî em ê xwîn. Were hemû bixwe afiyet be ji te re Rabbî. Tu sax bî dayika min tu her hebî. Tu xwe ji vî gundê yî an tu ji gundê dî hatî? Ez ji vî gundî me, ez keça vî gundî me, em hemû birayê hev in, bavê me yek e, sewadiyê me yek e, 10 apê me hene. Em ji vê zarokê me hemû çûne Stenbolê, Cizîrê, Misêbînê. Em me vê neka mane li vê erdê. Ê Xwedê. Dewla tu her hebî dayê. Tu gelê sax bî. Ser serê min, ser çavê min, hûn jî her hebin. Serketin ji hewe re bê û Xwedê hewe serfiraz û serbilind bike. Û Xwedê dest hewe vebîn ya Rabbî. Bira navê te bi xêr? Navê min Ramazan, ez esil ji Hespistî me, ez Hespistî me û mala min li Hezex e. Hacî Merûf dostê me ye, mirovê me ye. Ez jî serekî hatime sohbeta wî û çend mêwî û hejîrî wî ew min jê re fitrîm kirine û tiştekî min bêjî başqa nîne û rihê we sax bê. Serçavaş, gundê Hespisê, heta Erzanix tu xêr û silamet hatî pîşbeyê çiyayê Gabarê. Bêje tu welî faturîma tişta keza xwe Mêwa tu zanî bikî welî? Belê. Çi darê heye ez wa çêdikim her kê di wextê wa de. Tu faturîm dikî. Hejîrin, mêwin, fistiqin, gulin, sêvin, armûtin, ji te re bêjim qeysî, arik. Belê. Hemû dara em çêdikin. Mesela dara korçîn bi. Çend çeşîtê korçînê mû dikopî bi faturîm bikî? Çend çeşît hene yê karçîna min ho karê lê dê mû bikare bikê sêv jî. Mesela hêjî mûtko faturê me dîlî bidon. Mo darê dî lê mo sada hejîr lê dikevê. Ti darê dî lê nakevin. Yani tu diko bexê hêjiya reş ya gewr ya bênatî. Belê çê dibê. Belê wilo çê dibê. Dorê em pêtir mey yanî fîkiyê bide tu faturê bikî kîj dar e? Xwedê hemû dar jî hene lê feqet çeşîtê tir hene, çeşîtê hejîra hene. Îro halo em jî wilo ne ku vêca em bi heq dera dikin em sala jî halo nav dost û nasa em ji wan re çê dikin. Îşekî wilo keyfa me jê re tê zewqa. Vêca fistiq bi em çê dikin mesela kizwan em dikine fistiq. Hejîr in, tirha, erik in, ev qeysî ne, xox in. Mesela xox û xox, erik û behîv her çar lev tên. Kîjanê li kîjanê bidê çê dibê wilo. Em pêtik kewzan dibi fistiq ne waya? Belê belê. A li hev tê gelekî li hev tê xwertir e jî. Nexwe Xwedê hez çi pêşeroj demê te bi geliyê nehgê gêlî kewzanên çiyayê gobarê gelê hene. Ji me re bixe fistiq baş e. Baş e baş e. Em ê fatureyê me fistiq û em ê ji kî bînê bêçikên wan in çi ji. Va dera nînin va da ti baxçeyê wilo zehf nînin. Belê. Sêr tê milet ji xwe re tênê em ji wan re çêdikin. Fistiqa mo vê de biçîtin çêdibe an çênabe? Çêdibe zehf çêdibe. Cizîrê çêdibe an çênabin? Çêdibin. Çi qe bolga germ bê çêdibe. Her çiqas germ be. Hema axa wê zehf ne terkê baş a. Belê. Ê de bila tu gelê sax bî, spasiya te dike, tu her hebî. Ser serê me, ser çavê me hûn jî gelekî bi xêr û silamet hatên. Momo Hecî, navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Seyd Evdila ye. Halê te, rewşa te çawa ne? Xweş? Elhemdî Xwedê şikir, baş elhemdî Xwedê, rewşa me baş e şikir. Bi gundê Erzanix de ve çend sal e tu vî gundê de jiyan dikî? Ev gundê heve çiqas sal e ava bûye? 81 sal e ez di vî gundî de jiyan dikim. Belê. Belê. Belê gund de jiyan dikim. Navê gund Arzanixa. Belê ez jiyan dikim elhemdê Xwedê xweş e şikir ji Xwedê re taze dibûrî. Jiyana me spehî dibûrî. Baş qet tu çi dawê li min dikî? Estağfirullah. Nêvbengo Silûp nêvbengo Cizîrê û Herzex de ez xwe. Pêtir nêzîkî Cizîrê ye ne waya? Belê bêhtir nexê bêhtir nêzîkî Hezex e. Ne waya? Bêhtir nêzîkî Hezex e û em di ber av em ber nehir ava şêt de ne. Şatê Dicle yanî yê Cizîrê. Şatê Dicle di aqarê me re diçê. Pêşberê me jî Çiyayê Gabarê ye. Çiyayê Gabara belê pêşberê me Çiyayê Gabarê ye. Çiyayê Cûdî jî li pêşberî me. Çiya hemû li pêşberî me ne. Yani gundê Warke vê de hem deşt e hem zozan e. Yani em Hemdê Xwedê hem deşt e hem zozan e darê me û çêriya me û erdê rast û avê me her tişt. Belê tu her sax bî. Dewla tu sax bî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî, xatirê te, tu bînî xêr û xweşiyê de. Eva bi xêr û silamet Xwedê xweşiyê bidê me hemû tev de. Navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Fatma ye. Xwişka Fatma tu em nabijî te tu ji kî miletê yî, tu ji kî hatî, rewşa te, pîça te, em zanî tu ya Şirnexa rengîn, pîşbeyê çi ye, cudiyê min re de tu hatî gundê Erzanix, ne welye? Ey wela. Tu ji miletê Şirnex bî, Ez min Şirnex hatî me. Me holî tu dîtî me zanî tu Şirnex yî esil de. Şirnexî me ez hatime gundê Erzanix û em erê wê dê me. Tu meloyê vî gundê yî? Erê Xwedê. Ê de bila Xwedê silametiyê bide. Seydo Meloyê gundê Erzanix xwişka min Fatima. Tu ser çava hatî? Xwedî şila te belewkê Xwedê emê te dirîj kir Rabbî. Tu meloyê vî gundê xwişka min. Çend. milat vê gundê de ne? 10 mal tenê hene, zêde jî tê de tunî ne. Xwedê hema 40 malê tê de heyîn. Ne waya. 40 mal tê de hene lê gelê tê de nîne, hecg û milatê wê tê de nîne. Xanî hene lê milat tê de nîne. Milat nîne. Milatê vê de exlebê kî vo çûne yanî kû dê ne? Hemî Stenbolê ne. Stenbolê. Erê Xwedê. Ji xwe re çûne eyş. Belê. Erê Xwedê. Tu Şirnex hatî vê gundê ve çend sal e tu li hire? Xwedê ez ve hema wexta bibe sê sal e li hire. Ve sê sal. Erê Xwedê. Ne bila Xwedê silametiye bide te. Bije tu ji xwe re tu baxçê xwe de tu çi diçînî, tu çi hiltînî, tu çi çê dikî? Ez pîvaz dilçîne, bacan dilçîne, ez xiyar dilçîne, ez pîvaz silka dilçîne. Wê dît ji xwe miletê me yê Şirnex, ez jî Şirnexî me. Em gelê pêtir hiş gewê çûlê va dikîn. Ne wê kerengin, sûryazin, kida dikin. Bica gewên ji derve gelê xweş in. Tu sîra, sûryazê tu naçînî vê dê. Belê wela Xwedê ez sîra çîne me me îro vê halê jî çand teketorê xerakî ye. Erê Xwedê. Ew dîwar her çekê teketorê xerakî ye. Xemnakî Xwedê silametiyê bide îşallah. Em ê nexlê dî tê biçîniyê heşîn jî bibe îşallah. Ela Xwedê çêbe îşallah ji izneta Xwedê. De bila Xwedê ji te razî be ser serê min ser çavê min hîn hatî hîn gelê xêr û silamet hatî ser çava hatî û Xwedê werî kurê hewe be Rabbî Xwedê Tealê bonê hebî bela bikî îşallah Xwedê emê we de îşkê Rabbî. Birayê min Xwedê quwetê bide te. Mehmet de bavê te ser çava. Halê te, keyfa te çawa ne? Tu baş îşila? Canê we û zarokê we û xweyê we sax bê elhemdê Xwedê şikir. Diborî, xweş e. Sax bî. Şivanî xweş e, ne xweş e, çawa ne? Tu ji me re behsa şivaniyê bikî, jiyan çawa dimeşê? Şivanî welê xweş e, şivanî şivaniya me xwe bî, milkê me malê me hebî, erdê me hebî, xweş e me bi koçeriya xwe bikî, perê wê hene yanî şivaniyê welê xweş e. Belê. Ya yekî dî yê min tê bînî. Pas çû. Temaşevan hêja pas ket ziyanê. Îşila xwe pis me nebîne holî. Xwedê birayê Hesen yê xwe lê betal bikin. Ha pas çû ziyanê em jî ni birayê xwe va biçê ka çiqa pas gelê ziyan xoriye an nexoriye. Pas çe ziyanê bira? Ne pas kete ziyanê. Em nika biştexlim pas kete ziyanê. Holê zehmet e şivanê cana zehmetiye jî holê. Ne şivanî holê. Zehmet e zêde zehmet e. Carna zehmet e carna ne zehmet e. Ew e seb çêrê ye. Seb ziyanê ye ki ne nêzîkî ziyanê ba wê rehettir ba. Mica niha nêzîkî ziyanê ne ne hewqa rehet e. Ez bijî xwe ziyanê bê No bijî te te hevalê Hesen çira te pas berde ez yanê sûncê me ye yê bijî dengê botan sûncê wî ye ma çi îşê te hebî tu hatî te şivan mijûlkê te axaft heta pas bikevi ziyanê. Mesela ne ma ew çi zanî tu hatî vê dê vê gavê paşê bê ne te ziyan çêyandiye niha jor dewayê bêje he dûr xebera bidî bê te ziyana min çêyandiye nizanî hûn li vê dê el we mijûl in. Ne bakê dîsa me bibînî televîzyonê de me bibîni dîsa hey bê şîret ji xwe em gundê erzan dixî şêx bê de hene em ê biçîni wir şîreta xwe bikî. Bibîni ji xwe xerab bû çi hûn vî qasî bibînî. Tu çi kî zozanê mesela tu mihên xwe pazê xwe dibî kî zozanê tu digerê? Yani zozan di vê aliyê beytê şebab diçî zaten aqilebê vî koçerê me yê sora Beytê Şebab diçî. Ez xwe sorî me em Beytê Şebab diçin. Lê yê goyê min bas tune ez şivaniya xelkê dikim ku de qediya ew dere. Wala. Tu berpazî bes. Ez saden berpêzim. Nav alka biqedê, nav sora biqedê, nav didêra biqedê, nav şemska biqedê ku de bî ew dere. Me pazê kê tu ber? Ev paza pazê sora ye yanî. Yê kî malbatê? Yê malbatê bêjin mala Malbata Mala Heydo. Mala Heydo. Min got belkî te ji bîr kiribe. Na, min ji bîr nekiye. Ba çend sal e tu ber pazê wî? Ne ev di ev sê heyvê min e. Bijo rexbî xweş e nexweş e tê biharê jî rexbî an tê dev jî berdî. Nexsîb e ew nexsîb e piştî nexsîb e belkî ez mînim belkî ez nemînim yanî. Mesela pêtir fikir û roman û mejiyên dilê te ser mayînê ye an ser çûnê ye? Xuda min ez wê fikirê de ne wê fikirê de me yanî ku de qediya li wê dê me. Ne em zanî wê tê bimînî an tê biçî. Belkî bêjî mîne ez ê mînim belkî ne ne bêjî ez namînim. Tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Birayê Hesen. Selamet ser çavan. Birayê Mîso tu kî miletê koçer bî tu xwe bidî naskirin? Ez benî ez Sorî me. Ez koçerê Sora me. Em xelkê Sêrtê ne. Û em jî zivistana têne va dera. Em li her derê ne. Em havîna diçin Zozanê Hekarya, Fireşînê û îşî me jî ew e. Ger e. Xweş e, ne xweş e? Ez benî wellahî holê ye yanî heta tu bêjî koçerî xweş e lê hingî mesref giran bûne û ew bû ew her tişt zozan biha bûne û koz biha bûne û ka û ce giran bûye û Û ha piştî li wê kê yanî sixintiya me heye nexwe gelekî xweş e. Yanî mesrefa wê zêde bûye. E belê mesrefa wê zêde bûye. Ha ev e. Nexwe îro Birayê Mihemed ji heywên çêtir tune. Heywên çêtir tune yanî gelera wî û ewa wî û û îdara me pê dibî ew dibî eman mesref zehf e. Belê. Hûn çend roja dibînin rê de heta hûn diçin zûzanên dero hûn lê disekînî kî dere tu ji me re navê wa cih û cih bîjê dero heta tu çîgê û temaşevana re kerem. Ez benî Xwedê em ji vê derê pezê xwe sor dikin em çi çemê karê em li wê dê peya dikin ji wê dê heta em çine ser zozanê roj carna sih û pênc roja em rê de dimînin carna em 40 rojî rê de dimînin. Heta em çine wê derê. Piştî em çûne wê derê hêdî em rehet in, hêdî em bar nakin. Ereba me dewamlî nav mala de ye. Ma pezê me li dirê malê ne, bêriyê me li dirê malê ne. Cê me gelekî xweş e. Ve çend sal e tu koçer? Xwedê hema ba kalkê min koçer bûye heta ez jî fêm bûyî û ez bîrawir bûyî heta niho em koçer in me pez nefirotiye em rûneniştine. Mesela niho hûn Sêrtê disekînî zaten. Belê. Bajarê Sêrtê. Gundên hewa xwe xwe. Nînin hûn mesela şûna hûn koza bidî hûn gundê xwe de jiyan bikî. Nînin. Belê me hîç gund tune eşîra sora ti kesî gund tune. Hemî eşîra gund hene li hemî ciya gund standine milkê wa heye ema yê me mêrkê sorî tune. Miletê Sor em pêtê Cizîra Botan dimînin an Sêrtê dimînin? Em pêtê kû de kîj bajarê jiyan dikin? Ez benî axlebê wa li Eruhê disekinin û Hezexê disekinin. Dihê. Belê. Belê girêdayê Sêrtê ye dihê. Belê girêdayê Sêrtê ye belê. Wey dî hûn koçeriyê de en meha rehet û en meha nexweş Belê. Û kîj meh in? Xwedê Mihemed eyn meha xweş weya mesrefê wê hene û filan e, ema va her sê mehê zivistanê mêrkê koçer çimku em rûniştîne em ranabin. Dîsa rehetiya me ya her sê mehê zivistanê ye. De bila Xwedê silametiyê bide hewe. Hûn gelê sax bî birayê Mîso, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Ser çavê min, hûn ser serê min hatine, ser çavê min hatine. Bi hevalê xwe ve hûn ser serê me ne Xwedê selametiyê bidî we û em serbilindaya we dixwazin. Xwedê quwetê bide dayê. Rehmet dê bavê ser çava. Dayê ku hêja û delal tu çawa nî tu baş î şila. Baş rehmet dê bavê Xwedê ji we razî bî Xwedê îmanê bidî we baş diborî. Tê keyê reş kurtankî secilkî bincilkî hevsanekirî tê birê wî bidî herekolê tê bidî zozana tê bidî meydana kolya tê bidî berçela tê bidî çiravê tê bidî geliyê nihgê tê bidî kî dê birê wî holî. Ez na pê satiya kerê şivana ez na pê satiya xwe şivan xirîn û birçîne firavîn jî nexwane aha hatiye kes ne bijî wara. No em bijî kerê em firavînê danê ser pişta kerê em bijî here firavîna şivana bide gê no çi. No hala xwe bê naçi a pişva qebistiye danê. Ma kere no çi nê biçer bijî. La kere naçi lê min. Belê baba. Ne keyê xwe te kurton kiye, hefso kiye, secil kiye, bincil kiye lê te hefso nekiriye. Valla em hefsa ana xistirê wa ara xwedê. Guneh lema tu hefso kero kero tu hefs pî hefsorî û te ne deve ne ezmane ne waya doye. Bica en pêtir hûn borê xwe li kero dikî hûn rê dikî şivane ne waya doye. E valla tiştê şivana hemî lê ne. Heywanê bimrî lê ye û xwarina wa lê ye û. Belê. Xwe. Te firovîna şivana çi çêkiye îro derekî şivan? Ma tu xwe diçikî bîn exsê be. Te çi çêkiriye temaşevan mereq dike. Ne kevanî me çi ez nizanim. Tu ne kevanî? Çi re? Zaro rê dike ne rê nake. Tu nizanî çêkî ma? Qe nizanim. Tu kiçikû yî tu mezin bibî xwedê hezî te bizanî. Heta ez bizanim. Navê te meş bike navê te bixêr. Deka ma navê min li dinyayê ne. Sê xwekê navê te çi bî? Ne navê te ez hevalê qemecî te nêzanî ma kî zem. E baba xwedê wê hemî dera bigerî. No no nagerê. Em digerê navê te nagerê. Belê xwedê. Sê xwekê navê te çi bî? Ez nav cê bîji. Tu hûlê koçe hema bila navê te Zozan bi. Baş e. No wala navê min Nazo. Navê te bixêr? Asya. Dayika Asya Xwedê quwetê bide te. Ne ji me jî got tu Zozanên xweş digerê bila navê te Zozan bi. Ne waya? Belkî navê belkî Zozan ji me çêtir bî ji me spehîtir bî ji me zanetir bî. Ne waya? Tu sax bî Xwedê ji te razî be. Tu jî razî bî jî dayê. Eh. Erê. Bes tu jî dayika me yî. Tu her hebî. Tu her dem xêr û xweşiyê de bî dayê. Hatine bi xêr û silamet hatine. Tê girê bidî hûlî. Xêr wala ez girê didim. Mana mo kerê hêstirge dewarge mo girê bide mo wê de va girê dide. Wala mo nere va girê dide. Evet tu niz tu keçikûyî walla tu keçikûyî tu nizanî tam. Dayika min. Dayika hêja tu gelê sax bî berê temaşevanên hêja em hîn nêv dayikên xwe, birayên xwe yên koçer in hî em digerên çend gotin û nêrînên we jî em ê bisînî. Bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja be û em hî jî bigerin. Bro navê te bixê? Navê min Basrî ye. Bro Basrî halê te rewşa te çawa ne? Koçerî xweş e nexweşî? Xwedî koçerî baş e. Eke însanê mûv hebe koçerî xweş e. Eke tune be hemû mişhet bî xwedî koçerî ji mû re nexweş e. Û em jî bihara diçe zozana havîna payîza jor de têtine Cizîrê û Îşê me ev e, em çi bikin? Ka û cê me, ka û ce giran e. Belê. Nuh dema tu çî ber guhorê. Pas. Ber guhorê cana gurê hatiye pasê te xwarine. Xwedê carekê hat, ez û kurekî xwarzî xwe li ber pêz bûne. Em sibê re eçe em demkî şêvê rabû me dî gurê hatî di ber guhorê me de wisa di ber êgî ber lingê me gurê wê dî mîkî kuştî. Û me dî gurê ketî nav pez de. Em çû me dî birkê kuştine kûçikê me jî hebûn. Xwedê sibê sibê ji fêdiyê mala dedî me ne fêd ke me ser avê. Got çawa çi be me got ser me çû e. Me ne got ji ber me goştiye. Fêhê Erê me fêd ki me negota milet. Me got Xwedê wekîle ser me çû e û em çûne wê bir bûyî gurê ketkî û Bira pas kuştibû, him birîndar bû. Ha, mezin ki hewa ki qibehe. Kir. Me mezin kir me bela waşxwe vekir. Hûn xwe xew da bê wane. Xwe xew re çûbû. Erê em xwe xew re çûbû me têna xwe me ji pal de em rabûn gurê ketî pês. Çend kuştibîn? Walla sê çarî kuştibûn, pênc şeşî birîndar bûn. Hî hûn ji xew re nebû. Em ji xew re nebû. Walla bawer ke pasa bibîne hêviya heva gurê li vê jî nehêlî. Walla ez bawer nake gur li vê bihêlî. Ne bi wê bela me ji ber pûs bikin. Xewa te welê giran e wan? Zêde giran bû, hingê zehf giran bû lê niha baş e îdare. Erê baş bûye. Da bila Xwedê silametiyê bide te, tu gelê sax bî, tu her hebî. Silamatî xêrê Xwedê hûn jî ser çava hatine vêrê Xwedê îmanê daye ser çavê me. Bira navê te bi xêr? Navê min Hiznî ye. Bira Hiznî rewşa te çawa ne, halê te çawa ne? Sax bin, Xwedê ji te razî bî, Xwedê îmanê bidî te. Hûn jî bi xêr hatine, ser çava hatine. Tu gelê sax bî. Wey birayê min cana hatiye serê te jî, gurî hatine guhorê de pezê te xwarine nexwarine? Ez şivaniyê nakim mamê. Tu çi îşê dikî? Xwedê sade ez nava malê me. Tu betalê malê? Ez betalê malê me. Şixulkî nava malê hebê ez dikim başqa ez şivaniyê nakim. Mesela şixulê malê nêva malê te îro çi îş kir? Îro bes xeberê min berx berdan ka dayê Pazek mînî mal de ez pûte didimê, ber didim, avê bidimê, ev e îşê min. Ên tu naçî çolê û deran? Nexêr ez şivaniyê nakim. Nexwe tu rehet î, barê te şivanê koçer en rehet min tu dîtî. Xwedê wekîle hema ji xwe de payînan didim min. Erê Xwedê. Yanî te heq nekiye tu bijî. Wala min heq nekiye, zilamê koçeriyê de şivaniyê nekî heq nakî. E wala. Em ê bijî malê nan nedinê. E wala nedin min ez ê mînê xerî. Birayê min em ê bijî xwişka xwe bila nanî nede te hêdî. An tê bi biçî be paz an jî bila qet nan nedin te. Min zarokiya xwe de şivanî neke nika bike. Hela min deynin jî e nika bike. E nexwe keyê reş te pê te xizmet dike. Dayika min gava dê dayika min zozan keyê reş kurtan ke bî pî hevsor got nanê şivana me xistiye têrga wî de. Biçi bidêgê te zanê got kero xwe diçî û tê. Min jî kero xwe diçî û nê şivano tê. Tu nanê şivano jî nabî. Na Allah bi xwedê nika wê jî bike. Çimku îşê kerê ew e, ew mecbûr e nanê şivana bibî bî. Lê tu naçî. Na Allah naka. Ev xwe nika herim. Debila tu her hebî. Tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Spasiya te dike. Tu bibînî xêr û xweşiyê de. Ser sirê min hatî, ser çava hûn jî bi xêr û xweşî hatine. Ser sirê min. Xwedê quwetê bide te. Ser serê me ehlen ve sehlen tu bi xêr û selamet hatî. Walla keyfa te. Walla saxiya te. Walla ji bernameyê te gelkî memnûn in. Em gelkî razî ne gelkî xweş in. Te her sax bê. Xwedê şerefa te devam meztir kê. Û Xwedê Tealeyê banî emrekî salih bidê te. Tu sax bî mama. Xwedê quwetê bide tu ereba xwe dişû. Erê Xwedê em ereba xwe dişûn, ereba min lewitî bû, ez jî ereba xwe dişûm birayê bavê min. Em çi bikin betal bûn me jî ereba xwe şişt. Tu çi karê dikî, tu çi îşê dikî? Xwedê karê me li vê dê ha em li hede mal in, em li vî gundî ne. Em yextiyar mane û kes cem me tune ye. Ez jî yextiyar be. Bawer ke bîra min nayê Xwedê ez dayî. Xweş xwe bîra te nayê Xwedê dayî ma. Ma bîra te ji ku dê Xwedê ji te razî. Her ca ez civata de civîna de dibêjî jî hevalên min hemî mirine. Rehmeta Xwedê lê bi Salihê Şirnexî bî, Ebdiyê Gozelê bî, Cemalê Mihê bî, Seîd Fatilê Cizîrî bî, Esker Cizîrî bî. Ez tune mame yanî hevalên min hemî çûne. Tu zarok bî tu gêncî ba ew yextiyar bûn tu gêncî birê min. Ma tu Tu taximê me yî tu ne taximê me yî. Ê Xwedê Tealeyê banî bike rêya xwe vekirî bê û Xwedê kesî şeref û namûsê xwe neke û qeda heşê hecrete bê şerefa bikevê ema Xwedê şerefa te. Meztir kî. Em gelkî Sax bî em spasiya te em gelkî ji te radîna. Tu her hebî. Tu vê gundê de çi diçînî, tu çi çi dikî, tu çi karê dikî, tu paza xwe yê dikî, tu çi îşê dikî? Xwedê aha bexçeyê me heye û ziraeta me heye û tu sax tu em kêrî îş name tên. Na walla em kêrî tu îş ne. Zarokî va çûne? Xwedê zarok hin Nisêbînî ne hin Stenbolê ne hinê çûne yabancî dewlet û tu sax. Heçî ji vê de koçber bîn, yên ji Botanê koçber bîn, em silam û rêzê xwe rêkê ji hemî yên bajarê metropola. Tu her hebî, tu her dem xêrê xweşî de bî û xatirê te. Ser serê em hatin, hûn tişkî vera xwe çakî qehwekî. Belkî hewa firavî nexwar bî. Esa. Em ê çakî qehwekî fêkî. Em de ser serê min. Ehlen ve sehlen rêha vekirî bê. Belê temaşevanê hêja em dengê botan îro jî gundê Erzanix pişt me jî çiyayê dewlemend û pîroz çiyayê Gabarê û şertê Cizîra Botan e. Çend gotin û nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe em distînî. Mamo navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Şemsedîn e. Ez kurê Ehmed im. Ehmed kurê Şêx Salih e. Şêx Salih jî kurê Şêx Mûsa. Birayê me tu vî gundê de ve çend sal e tu jiyan dikî û berê jiyan heve vî gundê de ser çi bî? Dema tu law, dema tu ciwan. Beriya me jî zanê, beriya me jî bav û bapîrê me jî heta bigihê tu zanê bigihê 80 dortê heta bigihê seksanê eynî me yek wezîfe dikir. Me li vê derê Terektor nedihat cade nebûn. Ev ceylana me piştî 80 dortê hatiye gund. 85 jî hate gund. Cade nebû. Me bi ga coh dikir. Me bi hêstira coh dikir. Berê hêstir jî nebûn. Te dî zanê bi ga bû. Me bi ga coh dikir. Wezîfe yanî te bêjî me menê gundiyê ma. Ne me ev xwe ber wextê hergî belkî em zarok bûn. Ha bi ga me coh dikir. Bi ga me Dema digiha em diçûn dema dibû bihar me dişû pîrekên me ew dexil aşêv dikirin û dema aşêv xilas bû em diketine rîsiya de pîrekên me rîsî dikirin ji de ji heywên re û axir wilo ya şema me wilo me xweyî dikir dibû paleyî dema bû paleyî em diçûn me ew paleyî dikir pîrekên me ew dexil hemû bi pişta xwe bi pişta xwe danî dikirine bêndera de. Û tabî zilama paleyî dikir pîreka melû dikişandin. Ewa dikişand ke bêndera da. Bi xwe ya min bi xwe ya min bi xwe pîreka min bi xwe paleyî jî dikir. Em melû dikişand. Ez xwe re bêxêr min. Ev henê evî paleyî zalimî bike dike hêkayî bike. Seyid Mehrîf. Nerê. Ez berê diyam dayî me ber feqetî û ez ne qewetlî jî bûm. Lê ew berê de qewetî zex bû. Tu ji berê va sistî. Te îş nekiriye wey me. Ez heta bûme 15 salî ez ji xwe şazdehê Şazdehê ez zewicî. Pazdehê ez ciya min ez tenê hebûm. Bavê min ez tenê hebûm. Bavê min jî 25 sal emir timam nekirine. 24 sal û nîv emrê Xwedê kiriye. Xwedê efû ke, Xwedê cihê bixê cinet. Ma ez diya min ser min û xweheke min hebû. Xweha min jî heke ew jî emrê Xwedê kir. Erê em tenê bûn ke ji ber wê îş nekî. Bi zarokî min îş nekî. Însanekî bi zarokî îş nekî. An mêj nekî an ti sinetî nekî paşê Xam dibî nikarî nikarî bikî. Belê rast e. Bi xwedê min şivanî jî nekiriye û min cuh jî nekiriye. Lê belê vê paşê min dikir min jî xwend. Vêca te got jî me ew çû ew dexil me hemû bi dewarê reş. Bê tê bîra min cercere nebû li cem me. Bi dewarê reş bû. Me bi dewarê reş ew gêre dikir û me dikire kaw. Pişe me bi melhê ba ew ka hemû dêra ah kî me zadê xwe ji nav dertêxist. Ya şema me û betanî mal. Pezê me hebû. Pezê me jî me da koçera. Pez li vir de me germ bû, me digot nayê xwey kir. Em berê de xweyî pez bûn. Hindik gelek de berê de em xweyî pez bûn ev gund. Li gora vî cihê me ev gundê me xweyî pez bû. Ne weke niha bû tabî. Ema gundê me hingî jî 200 300 pezê we hinek hebûn heyî. Hinek sed bû, hinek 50 bû wilo. Em gelek spasiya te dikî tu her hebî tu bînî xêrê xweşî. Xwedê ser raz bî. Ha belê ev tiştê me ev bûn. Belê temaşevanên hêja em ne dayika xwe ne. Maşallah dayika min manzara wê hingî xweş e, çiyayê Gabar, yê Cûdî. Bo xwezaya xweş em ê çend gotinê wê bisînê wey pîş dîmena ve pêwîst nake em ser nîqaşî bikî. Çiqa xweş e û çiqa delal e. Ber ava Dîcle ye, çiyayê Gabarê ye. Ev milê çiyayê Bizin e, çiyayê Bizinê ye. Geliyê Qoza ye. Hemî pişt dîmena ve pêwîst nake em ser nîqaş bikî. Dayika min tu her dem holî cihê te xweş bi, tu vê xwezaya xweş dabî. Xwedê silametiyê bide. Navê te bi xêr? Navê min Heznê ye. Dayika Heznê halê te rewşa te em nabijî xweş e an nexweş e? Xweş xweş e elhemdê Xwedê em ne hêja ne vî halî. Ne lema min jî got em na pirs nake em zanî xweş e elhemdulillah Xwedê silametiyê. Xwedê dayî me nameta Xwedê dayî me ma em çi tişt in ne elhemdê Xwedê şikir ji Xwedê re. Tu ji vî gundê yî an tu ji gundê dî hatî vê derê? Ez gundekî dî me navê gundê min Bêdar bû. Belê. Ez hatime Erzanix. Belê. Ve çend sal e tu vê derê? Wellahî ev çû nêzîka 60 salî. 60 sal. 60 tê nîne heke dokê min heke yekê me em nizanim. Eh. Û em hatine vê dê zistana îşê me ev bû, zistana me rabana me dewarê cuht balifan da me dewarê dî jî balifan da me pûtê wa bida wa û me vêca tov dagirta me nîsk çêkira. Îşê me ev bû tiştê bilo me bikira çêlek ba me didoht û pez ba me didoht û û em diçûne dara jî. Em çûne dar û em dihatin em bi heywên ve bûn û avê ve û bi heywên ve heta karê me zistana ev bû. Vêca havîna em ê sibiha ji xew rabin bizina doşin, çêleka doşin, rîxa hilênin, dêw kin, şîr germ kin. Em ê çin paleyê heta êva em e paleyî dikir bi dest bû. Kes ev batoz û matoz û tiştê wilo tune bû. Hemû me milê xwe xwedê ew qe qiş me pişt kişand. Me dikir ev bêndera da û me vêca gêre dikir dewê hingî cercere jî ewlî nebû. Me gêrê dewayê reş heta hêvara me dewayê reş gêre dikir û me piştî wê batoz derketin me batoz dikirin û ala cercera Libê. Zarokê te niho li kû de ne? Xwedê zarokê min hemû Stenbol in. Belê. Bêje dema te temaşe bike yê bêriya te jî bikin û înşela dema bêriya te bike ew jî bên gund bêje bên serdana te jî. Xwedê nayêne got ne îşê wa çêbê nikarin şuxlê wa li wir heye nikarin. Xwedê me nikarin werin. Hej me hene wellah ne ku em avêtina lê malûma çûn îşê wa keta wir û êdî nehatin. Tên seran me din eyda tên. Gelike eyda tên û Xwedê ha belkî deh rojkî dî bimênin werin ka kî ji wayê ê şikir ji Xwedê re min sê çarik hene wê ên. De bila dayika me Xwedê rehetiyê bide te, tu bînî xêr û xweşî de, Xwedê silametiyê bide te, tu her hebî, tu her dem xêr û xweşî de bî dayê. Ji te radibê Xwedê îman. Bel temaşevanê hêja dengê botan îro jî ber ava Dîcle em çend gotin û nêrînên birayê xwe me bisînî. Momo navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Seîd Marûf e, yê mala Şêxê Zirav, ez kurê Seîd Abid im. Navê bavê min Abidîn e. Navê bapîrê min Şêx Salih e. Navê bavê wî Şêx Mûs e. Navê bavê Şêx Mûs Şêx Silêman e. Navê bavê Şêx Silêman Seyd Mihemed e. Welhasil welê pê ve diçe heta digihê Şêxê Zirav. Belê ser çava. Dîroka vî gundê Erzanix tu ji me re bijî ve çend sala ava bûye ve çend sala hûn vî gundê de jiyan dikî. Aboriya gundê Erzanix ser çi ye tu ji me û temaşevanan re bijî em gelek keyfxweşî kerem ke. Belê. Hûn ser çavê me hatin, hûn bi xêr û silamet hatin û em gelekî bername we gelekî keyfxweş in û gelekî em pê. Mafdar bûne ku hûn hatî vê derê, hûn dîroka gundê me, pirsyariya wê ji me dikin, gelê keyfa me xweş e. Sax bî spasiya te dike tu her hebî. Spas xweş bî. Dîroka gundê me Şêxê Zirav navê wî Seyîd Omer Celal e. Seyîd Omer Celal çi tarîxê de derbasî Ozbekistanê bûye em nizanin. Semerqend û Buxara li wê derê maye. Hatina wî ya ji Semerqend û Buxara hatî hatiye derbas bibê herê welê hatiye gotin pêşiyê me ji me re gotine. Herê derbas bibê cardî herê Medînê herê cihê xwe. Hatiye Cizîra Bota li wê derê maye li banê xanê maye li wê dê konê wa hene dêmekî di kona de çadir veya kon vegirtine mane tê de. Bûwe sibeh sibehî Mîrê Bota di dewra kî mîrî de vê ez nizanim. Mîrê Bota gotiye xulamê xwe divê tu herê meyzênê ev çadirê henê yê kê ne tu di sê çadira li wê dê danîne. Ew jî çûwa wê derê lê meyzandiye însanên wê li wê çadirê de ne, zimanê wa ne bi zimanê wa diştexilin. Zivirya hatiye gotiye mîr gotiye bi Xwedê ez çûme wê derê gelek însanî misafirperwer bûn û gelek xizmet ji me re kirin û em dawetî xwarinê kirin û filanê û welhasil ne însan nî tu bêjî hema wilo ji rêzê bûn hatî wê derê û me gelekî ji van însana me şerm kir û me fedî kir û însan nî weke Texlîd alima mela bûn. Mîr jî radibê ser xwe dibêjê bi Xwedê ez ê çim, ez ê çim li va însanê henê, ez ê wa temaşe bikim, ez ê wa pirsyariya ji wa bikim, eceba ev însanê henê kî ne, ji kû ve tên, wê çi ne kî derê. Mîrê Bota jî bi çend heyheta xwe, xulamê xwe tedî wezîrê mîra hebûn, wezîrê xwe ve çûne wê derê. Tabî selam aleykum, aleykum meselam xwe bi pev dane. Nasîkirin yanî bi zimanê xwe hevdu pê dane fêhmkirin. Hûn ji ku ve tên gotiye wellahî em însanê seyîd in, em mihacir bûne, em ji Ozbekistanê Semerqend û Buxara tên, em hatine vê derê, em ê derbasî filan derê bin. Dema wî jî meyzandiye ku ev gelek keyfa wî ji wan re hatiye û hûn însanî seyîd in gotiye belê. Mîr gotiye bi Xwedê hûn ji cem min naçin. Rabûye ser xwe li wê dê li cem xwe girtine. Gelek meselê dî Tirkê pey wa têxin dibêjin mîr ev tişte henê halo halo gotiye em wa tiştê berê hatî gotin nabêjin çimanê ji ne ji rastiyê ne. Yanî ez bi xwe baweriyê bi wa tiştan nayînim ew tiştê ku bi ser wa ve zêde kirîn û mîr halo kiriye wa halo kiriye ez wa tişta baweriyê pê nayînim. Yalniz Bawerî bi alimtiya we, bi misilmaniya we, bi seyîdiya we aniye, anîne cem xwe, mîr çiqasî xweyî kirine. Pişt re rabûye ser xwe gotiye, Mîr halo çênabê, min divê tu cihekî bidê min, em herin tê de rûnin, em ne ku hatine vê derê, em ji texlîtê vedî şêxane û xel mal bidê me û efendim em rabin ser xwe ji kîsî xelkê bixwin û vexwin û me divê em bi xwe ji xwe re bişixulin. Em bi xwe ji xwe re maîşeta dinyayê bikin. Rabûye ser xwe ewilî aniye vê derê ev der dibêjin Başoq. Navê vê dê Başoq e. Evî xirbhê ev xirbhê Başoqê, xirbhê Şêxê Ziravê ewil hatî hatiye vê dê ev der ava kiriye. Ev der ava kiriye Mîrê Cizîrê ev der daye Şêxê Zirav Seyîd Omer Celal. Leqabê wî Şêxê Zirav dibêjinê. Belê. Seb çi dibijî Şêxê Zirav? Yanî mehna wê çi ye? Ha gotina seb Şêxê Zirav vê dibêjin, dibêjin xebero yanî welê hatiye gotin bi Xwedê ez baweriyê pê nayînim bi wa tiştê wilo. Çimkî qismê mişayîxa xwe nakine di wa şikla de feqet ev bi we çîrok li pey geriha ye. Belê. Belê. Yanî ku Şêxê Zirav xwe berdayî di misîn de û di lûlkê re derketî. Ev nav gotina Şêxê Zirav. Belê, dêmekî di neqeba we de şertin çêbûne, mesele çawa çêbûye ez wê detayiyê jî nakevimê, nexê, çimku ez baweriyê bi wan tiştan nayînim. Jiyana gund ji wê rojê û pê de tabî li vê derê dest pê kiriye. Dest pê kiriye, merqeda wî jî dera henê ye, em ê niha herin ser hûn ê bibînin. Li vê derê wefat kiriye, li wir maye. Diya wî jî navê wê Xecîca ye, ew jî li vê derê maye. Şikefta wê jî ve li vê dê dehlê de di şikefta Xecîcayê. Paşiya şikeftê de kehnî heye, her wextî ke av jê tê. Belê. Tu sax bî, xatirê te, tu bibînî xêr û xweşî. Ser serê min û ser serê me hatin û ser çavê me hatin û ez gelekî keyfxweş im bi hatina hewa. Belê temaşevanê hêja em dengê Botan her dem Botanê de deşt û zozan, çêl û çiya, mêrg û kanî, gund û bajarên xwe her dem em didî naskirin. Îro jî em gundê Erzanix girêdayê Cizîra Botan, nîzîngaya biharê ye ev meha adarê ye. Em çend dîmen me standin nêrînên gundiya û birayên me yên şivan jî me çend gotin û nêrînê wan jî standin. Bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja bi pêşerojê de gundê diyê ci de, zozanê diyê ci de, navçeyê diyê ci de dîsa mêvanê mala hewe ne, silam û rêş here û xatirê hewe.